Were di mala Xwedê de, di erda Xwedê de bêje bê qehr olsun şerîet. Ji erda Xwedê derkeve û êdî bêje bê qehr olsun şerîet. Ya tu tê mala min weke ku ez werime mala te yî filan keso. Ez werime mala te. Ez li ser doşeka te rûniştîme. Ava ku te daye ber min, xwarin û sifra ku te daye ber min, sobeka ku te ji min re te pê xistiye li ber agirkê te xwe germ dikim. Wî de ez de bavê ji me te û zarokê te, ez de bavê ji me Quranê mala te, qîma te wê ji min re were. Qîma te nayê newlo. Tê pihînekê li min bidê tê bê heydê derkeva. Tu nahêle şekala xwe jî bime lingê xwe de. Tê min dehf dê ji hindirwê xwe. Qîma te nayê newlo. Ê qîma Xwedê jî nayê ku di erda Xwedê de li ser mala Xwedê dibe qehr olsun şerîet. Lê êdî Xwedê Teala bêhna wî ye ferah a. Navekî Xwedê sebûr a. Muhletê didê ebdê xwe. Muhletê didê me. Lê wadê ku ezab da jî êdî pîs ezabekî dişêne. Bêhna Xwedê ferah zû zû tişekî ji mo nake. Gava ez werime mala te û di mala te de ez serî li ber te rakim tê bi dest xwe re tê pihînekê li min dê û tê min ji hundir û kê der. Qîma te ji min re nayê bi dest xwe re. Sebra me nîna. Yek mêvanê mo bê û werê di mala me de deb bavêje me û henekê xwe min bike, henekê xwe me bike û bela bela xwe li zarokê me û pîreka me bidê û diziya me bike û zirara me bike bi dest xwe re em ê wî ji malê kine der. Wilo ye ne wilo ye? Wilo ye. Dewletê dinyayê sebra wan nîna. Wextê ku di wê dewletê de milet serî li ber dewletê rake, ew dewlet bi dest xwe re wî miletî serê wî perçiqêne yan ne? Diperçiqêne. Lê ê Xwedê Teala bêhna Xwedê fereha kafir sedsalî, hezarsalî jî nêhertiyê bi dînê Xwedê, bi şerîeta Xwedê re dikin, bi pêxemberê Xweda re dikin û dibê qehr olsun şerîet jî Xwedê Teala zû zû tiştekî nayêne serê wa. Lê ku anî serê wa jî pîs têne serê wa. Li dinya û axiretê wan rezîl û riswa dike.